Li seranserî cîhanê nexweşiya penceşêrê nexweşiyeka metirsîdar e û dibît bibîte egerê ji destdana giyanê mirovî. Lewran ji bo berhingarîkirin û nîşandan û şilovekirina vê nexweşiyê, evro li saxlemiya Duhokê rêwresmek ji bo saxkirina Roja Cîhaniya Penceşêra Zarokan hate saxkirin. Zarokekê tûşbûyê vê nexweşiyê jî bi perîşanî ve daxwazê ji hikûmet û layenên peywendîdar diketin. Bi lez bingehên taybet ji bo çareserkirinê bihêne vekirin û semyanên wan jî gileyiyê ji nebûna dermanan dikin û dibêjin, ji bo bi dest Ve înana çareseriyê gelek caran bi hîvî dibîn. Rastê min daxwazî hebû ku hêşta xestê nexweşxaneyên me pitir vekin û yê xisûsî. Bele. Bele. Çavdêriya me gelek pêde kirin û dixtor hêşta pitir lê bin. Bele. Wek ça min teqrîben çu sala çarê de min gelek caran nekir. Yanî dermanê teyên, îlacê heye. Yanî her ku nebijî em kirîn 15 heta 25 hezaran e sîge. Be carekê du caran nebûn ez çûme Hewlêrê min ji Hewlêrê îna. Li gorey wan data û amaran yên sala 2008 ê ta ku 2017 ji layê Rêveberiya Saxlemiya Duhokê hatine tomarkirin. Ew jî bi vî şêweyî bo salane 40 heta 50 kesan tûşî vê nexweşiyê dibin. Herwesan Saxlemiya Duhokê behs li girîngtirîn kêşeyên xwe kirin yên dikevne hember karê wan. Di meşeya ta nûke 190 nexweşa ji vê êşê qurtal bikin an ku bê êş bimînin. We ji van vî jimara 190 104 nexweş bê îlac in an ku îlacê xwe xilas kirîne û nûke êş hindik wan nemaye. Amarê me yê nexweşa hesab corî wê me 128 nexweşê lukîmya hebîne an penceşêra xwînê, 49 nexweşê penceşêra giriyê lenfawî, 13 nexweş seretan û ğudde kudarî ye, 15 nexweş penceşêra hestî we 12 nexweş penceşêra gurçîskê we evê dî 59 hetmîne wêrê evê cûre û cûr in. We her wesa me hewl daye ku hemî dermana dambîkin bo nexweşa, belê em zanîn hindek cara kêmasî di dermana de çêdibin, eve jî ji derveyî îrada me ye ji ber hatina rêjeka zor a nexweşa ji cihên dî we her sa ji ber mawê dirêj yê îlacê ku sala vedikêşin. Tê zanîn di ayîndeyî de rêveberiya navbirî plan heye ji bo çandina mûxê hestî. Ev e jî dibîte asankariyeka dîtir bo yên ketîn di nexweşiya penceşêra hestî de. Ji Duhokê bo Badînan Sat, Hatî Samî.